5 kese li gel çend kesekî dî ji wîlayeta New York çûne rêkeka pîroz rêka umrê piştî umra xwe xilas kirî û vegerayîne welatê xwe li Virginia li metarê hatîne xwarê û li seyarê xwe siyar bûyîne çar seyare bûn keftîne diyek da bi zivirne mala xwe li wîlayeta New York. Ê rêkê de berî bigehin teqrîben saetekê bigehine bine mala cihê xwe ve. Seyara xêzana min jinka min tajût gel xîşka wê tê de bû gel du jinkê diyê di bajêrê me hevalêt me ne niyasêt me ne. Seyara ji lepa derkeftiye em dê jî niya te hesî em tekî dê nizanîn ji lepa derkeftî setere senimaya rixê şareî ketî û ya zivrî hatiye nîveka şareî de rawestiyay. Xêzana min ya ji seyarê derkeftî çû yê dîf yê dî sehketêka diristin an ne. Li wî demî hemî di baş bûn. Bûçî em zanîn çi bi ku kurê min û kuça min bi seyara xwe dîf ratatin. Ev hemî li pêş çavê te çêbûye. Piştî seyara xwe rawestandî kurê min û kuça min her duk çûyne tana dayika xwe wa. Herêk ji we rexeke seyarê de sehkene hemî diristin, du şahîne tatin. Dîf rayê tatî neşiyayne bi rawestin şikila ve êk ji wa stopê lê day bes neşiyaya şikila tehesî û yê li ser wa de hemiya da çûye xarê. Pêncê temam kirîn kurê min birîndar kiribû. Elhamdulillah bi silamet e nûke. Frîde ne wisa ye bes hemî pê zanîn me nînin hêşta zîye bû hemî pê zanîn e. Rîdane 16 mehê Rîda li xet serîekî li wîlayeta Pensilvanya teqrîben saet dem jimêr pênc û çarêkekî êvarî bû piştî nivêja mexreb ev tirimbêla beliş emrit zivrîne ve li emra pîroz teqrîben 45 deqa mabûn ku bigehine nav malê dixwe احتمالیا هەی حتا نوکە تحقیق و دیفچۆن تەمام نەبیە پۆلیس هێشتا تحقیق لەسەر vê بابەتی دکەن وەکو ئەم پێت ئاگادار وێ ڕۆژێک هەندە بەفر هەبوو احتیمالە هەی ترمبێل یا تەحەسی و پشتی هنگیژیک خەت سەریع بوو دو ترێلەیەت هاتین ترێلەکەی خۆ خلاص کری ترێلادی جهه داخەیل ئەڤرۆکەمە پێنج ڕەحمەتیەتێن پێنج شەهید مەیەت هەیە.